Neam hunak axta. Hin xeta hene, ez va dipejirînim. Nêzî 45,000 şervan beşdarê vî şerî bûne. Ev hemû bi taybetî ne wê yekem in. Ez dikare bêjim çi beşên va şervanan ne dijî xelkên xwe cihî ne. Min û rêveberê herî mezin yê Şiî ya pejirand ku divê hêzên ewlekariya parastina mafên mirovan bikin û divê zordestiya li ser kesên xwecihî neçêkin. Em tu carî piştgiriyê nadin şiddetê û tundutijiyê. Haydar Abadê mukir dike ku çendîn xeta li operasyona Fellûcê çêbûne dema ku xelkên xwecihî ji vî bajarî derketîn. Abadî roja şemiyê wexta serdana hêzên ewlekariyê kirin, got, Em tu tundutijiyê dijî medeniya napejirînin. Nêzê 50,000 medenî li Fellûcê dimînin û zîdetirê 12,000 kesên we ji destpêka operasyona Fellûcê ji vî bajarî derketîne. Hêzên Iraqê bi alîkariya leşkerên Şiî ya hewl didin ku rojavayê bajarî ji destê DAIŞ bistînin. Abadî eşkere kir ku jimara leşkerên beşdarê vî şerî bûne 45,000 in û ew dibêje mijara sereke ew e ku hêzên leşkeriya parastina mafên mirovan bikin.